ایرو روژا جهانی زمانی دایکیه جبر وی رومالا کو توجبونا چند کسان به ویروس کرونا گوهرتی لهریما کردستانی منکاری لسروی مجاری گلک بسکنن لی نهامی بچن سروی مجاریش بسکن جبر کو مجاری کی گلکی گرینگ و جهانیه لسروی مجاری میوانه که من هیا کو برس پروفسور دکتر صالح آکینه ماموسه زمان ناسیه ج فرانسه و به مراد به دکتر دمباش انور سر برسا زمان ایرو روژا جهانی زمانی دایکیه امی بحث زمان کردی بکن هلبت لی پرسه یکی از ترا بجم نقل کردستانی ل اروپای زمان کردی ده چه آسته ده چوا پرورده پیدا کردن چوا کردن ل اروپای کارین زمان خواب بپارز بله روز باش ل اروپای روش زمان کردی لگوری ولاتان دگوره مثلا ولاتین اسکاندیناویا وک سوئد وک نروژ دولت بخو زمان کردی پرورده کن و ماموستیان پرورده کن یا جی ماتریالن پرورده او بخو دردخن آلمانیا مثلا هندگ لاندر یا جی نافچه او جی و 10-15 سال دست پیکرنه که زمان کردی پرورده کن یعنی به سنده لی هنن ولات هنه وکی فرانسا وکی بلژیکا تو پرورده یعنی دبستان دولتی ده نای داین Aliye'den yani ben bejim siyasete devlete Aliye'den مرود بینه کو روشا زمان کردی دن او malbatan da دگوهره هن مثلا کردن پرانی yani bavaki geçtiğim tıkan bejim ku kurdin Almanya جبر کلوه در که زمان ترکی زیاده خورده لوه روشا زمان کردی نه هوشن باشه چند ولات دن yani جیکو درسین کردی تن داین بگمان لوی زمان کردی زندگی تره. باشه و دمی دنا و مالباتان دا زمانی کردی ده چه روشه که ده یعنی ضرور که دمالا خدا نو مالباتا که کردی دا چما کردی نزانه گله کن هم دبینن براستی کردی نزانن بله اف گردای سیاست بجن زمانی مالباتایه هن malbatane mesela ku be perwerde ya jî bê derfetên ku zarwêwan herin dibistanê û zimanê xwe li wê derkê yani zimanê Kurdî li wê derkê hîn bibin ew malbat dikarin zimanê xwe derbasî zarwê xwe bikin evriya ji ber ku ew malbat zanin ku ziman nîşana nasnameyê yani girîngtirin nîşana nasnameyê civakê ye ya jî milletekê ye û bûyî bîrû baweriyê xwe zimanê dayîkê xwe yani zimanê Kurdî derbas dikin. Lê hinek malbat hene dibin bandora siyasetê asîmîlasyonê ku bi sedan salayê mesela ji bo Kurdêmeyên Bakur pir berçav e ew malbat girîngî nadin zimanê Kurdî û ya bêjin zimanê dewletên dagirger dipeyvin bi zarokê xwe re ya jî zimanê welatên ku li wê derkê dijîn piranî. چه بکرین جبو کو او قاسی دبن باندورا زمانی بیانی دا نبن دبی وکی مثلا نمونه سوئدی نمونه پر yani modeleki پر گرینگه سوئد her salı وزارت پرورده مثلا بروشورek dişeyne malbatên koçberan ji bo ku ew malbatên koçber bi zimanê xwe dayîkê bi zarwê xwe re bipeyvin û ji bo çî giring e ku ev malbatên koçber mesela bi zimanê dayîkê xwe yani zimanê xwe ya eslî bi zarokê xwe re bipeyvin wan hişdiyar dikin û agadarî din wan ji ber gelek malbatan e mesela dibêjin ku em du ziman sê ziman bi zarwê xwe re bipeyvin ew zarwê me têne keribin zimanekî baş hîn bibin. باشه وی دمی دکتر یعنی تا انجام که باش جدیتیه کردین کل سوئدین دیگه کردین کل آلمانیای نه جداهی وان هیا کردین لسوئد باشتر کردی فرد بن به تایبەتی زاروکین وان بله اویا gelek numune hene û me gelek lêkolîn çekiriye ku Kurdên Sûriye ji mêj ve yani em bêjin ve 30-40 sala ku bûye wekî paytextek ziman ve edebiyata Kurdî li Avrupayê û bêguman bandora ronakbîr û mamoste û rojnamevanên ku li wê derkê çû nefiyê mesela û alîkariyên dewletê girtin gelek xortên wan gelek zarwên ku li wê derkê bûne yani nifşên nû li wê derkê zimanê Kurdî baş û her du zaraveyên zimanê Kurdî jî li wê derkê mesela dewlet bi xwe perwerde dike yani soranî û kurmancî باشه ده درباره
پرسپۆریە تا یا سەرەکی دەست پرسەکێ بکەم مامۆستا تۆ مامۆستای زمانناسیەی چما حتا کۆ جیهان پێش دکەوە ملەجی هەتا هەشیار دەبن زێدەتر زمان ji nav diçin devok ji nav diçin desthilatdar zêdetir zimanên din ji nav dibin çima wisa ye bêjin bandora globalizasyonê heye yani damostanên navdewletî pir zêde dibin û zimanên kêm axfêrê wan hene bêguman ew avantaj û yani asta jiyanek ku ew bikarin zimanê xwe bikarbîn ew derfet kêm dibin ji bo wî hinek ziman bêguman zimanê mesela îro nêzîkê 6000 ziman hene li dinyayê û gelekî wan jaliyê 10 kes ya jî 20 kes ya jî 50 kes tên axaftin ku axfêrê wan nikaribin zimanê xwe derbasê zarokê xwe bikin bêguman bi mirina wan ew ziman jî tê kerin lê aliyê din em dibînin ku şîweyê nû yê ziman mesela zimanê Kurdî jî îro digel gelek xeterên ku ser wê ne zimanekî zindî ye û di her asta ziyanê de tê bikaranîn yek ji van zimanê Kurdî ye te behsa weke mînak te got Kurdên Bakur piranî gef li ser zimanê Kurdî heye li nav Kurdên Bakur da te behsa Ewropayê kir ez behsa Ewropayê nakim bawer bike li Bakurê Kurdistanê rewş rengê xirabtir jî be li Ewropayê zimanê Kurdî kêm tê bikaranîn mebesta min zimanê bazarê ye zimanê nava cadê ye ê xelkê bi şêwekî asayî tu lêkolînek vekiriye ka rewşa Bakurê Kurdistanê çawa ye bi taybetî kurmanckî zazakî êdî ber bi nemanê diçe ji xwe gelek kes hişyariya vê yekê dane rewşa Bakurê Kurdistanê tu çawa dibînî bi rastî gelek komele û rêxistin û lêkolîner bala xwe didin rewşa zimanê Kurdî li Bakurê Kurdistanê û herkes dibîne ku nifşên nû yani zar û xort ev ê temen 10-20-25 salî mesela pişek zimanê Kurdî yani bikarbin baxin jî tercîh dikin zimanê Tirkî bipeyvin ev ya xeterekî pir girîng e ser zimanê me bîrem tê dema ku ez li Kurdistanê bûm 35 sal berê mesela di bajarê me de li alê Xerzan Batmanê wan de re de yekê ku bi Tirkî baxeftiye eyb û şen bû yani li qehwê ya jî li pazarê lê îro em dibînin ku yekê Kurdî daxife wekî ku şerm e yani çima millet belê ev ya sedemên wî pir girîng hene û kûr hene yani yek ji wan qasî berê jî got siyasetê asîmîlasyonê ye lê yê din jî rêxistinên Kurd partiyên Kurd yani giringiyek zêde nedan giringî nedana Kurd bixwe Profesör Doktor Salih Akîn mamostaya zimannasiyê ji Fransayê ve bi me re bûyî gelek spas ji te re